روش و ساعتê got bi tenê Xwedê dizane meta 24. Lê hecî ew roja û ew saeta ne milyaketê ezmanan û ne jî kur, ji bav pê ve tu kes pê nizane. Ka di rojê Nuh de çawa bû, hatina kurê mirov jî wê wisa bê. Çimkî di wan rojên beriya tofanê de mirovan dixwar û vedixwar jin tanî û mêr dikirin. Heta wê roja got Nuh ket gemiyê, wan pê nizanîbû got wê çi bibe. Heta got tofan rabû û ew hemû bi xwe re birin. Hatina kurê mirov jî wê bi wî awayî bê. Hingî du mirov wê li nav zeviyê bin. Yek wê bê birin û yek bê hiştin. Du jin wê bi destar bihêrin, yek wê bê birin û yek bê hiştin. Loma hişyar bibin, çimkî hûn nizanin xudan wê kîjan rojê bê. Lê vê yekê bizanin eger malxwê malê bizaniya got bi şev çi çaxî diz wê bê, ew ê hişyar bûba û nedişt ku ew bikeve xaniyê wî. Ji ber vê yekê hûn jî amade bin, çimkî kurê mirov wê di saetekê de bê ku hûn nizanin. Pirtûka pîroz incî, silav û rêz xweş bû birayên hêja.